Doktor Welîd Şêxo, akademîsyen û siyasetmedarê Kurd ku bi xwe xelkê Efrînê ye, mîvanê min e li stûdyo. Doktor bi xêr hatî. Êvar baş. Nû ji Almanyayê hatiye, tu bi xêr hatî Kurdistanê. Tu ji nêzîk ve rewşa Efrînê diparêzî, hem diparêzî hem jî dişopînî. Hûn çiqas agadarî binpêkirinên ku li Efrînê çêdibin doktor? Bi rastî kek Dilbixwîn yanê ji roja ev çekdar derbas bûne Efrînê de ev yani îşkencene rojanî berdewam e wekî yani sîriyekê ew wek miselselekê helbete bermece ev miselsela yani du wete jê hene yek wete Ê her sereke dixwazin ev guhartina demografî î kirine mêjiyê xwe bibin serî, xelkê me li wir bitirsînin, gi kesî mayî jî ji erdê dest ji erdê xwe û zêviyê xwe berdê û ji Efrînê derkevê. Heva yek. Ê duwem jî tiştî her yanê bi nas e ev kesê derbas bî hundirê Efrînê ev wek dibêjin beqaya Daeş, beqaya Cebet Nasra ne bixwe Cebet Nasra bixwe ne û Ceyşil Îslamê Ğûta ye filan e ji ber ku em dizanin ev bi îtîfaqekê nebera hikûmeta Tirkiye û hikûmeta Sûriye û serkêşiya Rûsya ev çî bûye. Heger meriv xwe dîmen bibînê rojê derbas bûne Efrînê, giştibûn Efrînê Du roj îstîraha wek tikê bê çêkirin li taxa Mehmûdiyê jorê Efrînê bi yek kîlometr du roj derbas nebûn heya ew mişkile hundirê rûta çareser kirin ku ew grûpê rûta bi temamî hûnin Efrînê. Yanî xiya bû ev plana planekî navnetewî ye nebera her du hikûmeta lê heker helbete bi serkişiya Rûsye. Ev tişt bo me ne tiştekî xerîb e ev Ev kom bi xwe kom ne terorîst in, kom ne îrhabî ne. Kulturê van, mêjiyê van şer e, mêjiyê van tevhevî ye, mêjiyê van kuştin e. Mixabin ev tişt jî serê miletê me bûye çar sal wek min got yanî ev bûye tiştekî dramekî zûrî zehmet. Doktor hinek aliyê nêzîkî opozisyonê dibêjin pir mubalaxet dibe yanî em yanî di mesela binpêkirinan de Ne weke ku tê gotin ewqas binpêkirin û întihakat li Efrînê tune ne. Wiha ye bi rastî? Nexêr, ne wiha ye. Ji ber ku wek em dizanin berî va rewşê, berî hejdeyê sê digotin hepsek reş heye. Hîro mixabin Efrîn hemî bûye hepsa reş. Ne hepsek tenê çêbûye û hepsa ber reş û em bên hatibû naskirin bi navê hepsa reş. Hîro li Maratê heye, li deverine din çêbûne. Yanî bi dehan û bi bîstan hepsine reş çêbûne. Xelkê me eşkence dibin. Bi hezaran xelk di hepsa de hinda ye. Kî di wan hepsan de ne? Ê piraniya wan yanî xort û keçê me di wê wextê de ê li wir mabûn hew hatin girtin. Ê duwam jî ev Miselselek din nû çêkirine ew miselselê bizanibin ev merîvo mesin pîçek pereyê xwe hene ê werin werin bi nemek nemek wekî îptîzaz mirovekî bibin ka perano bigirin ji bo mirovî bi va şeklî yani ev miselsela berdewama wekî bêjê xelk heye ev çar salin hîn di hepsê de ye ji rojê yekem de hejdeyê siya de ketine hepsê heya hêro jî hene û pir xelkî jî dest canê xwe jî berda dindirî hepsê de. Ew xelkê dibêje ev mubalaxa ye, ê fermo bila bi xwe erê lijnekî duwelî bîne û bila ji min re îsbat bike ku ev tişt mubalaxa ye, ser du hed û çavan. Bes ev tişt bi rastî ne mubalaxa ye ji ber ku teqarîrê duwelî û teqarîrê em bêjin dezgehê mafê mirova ê li erdê bi rengekî nehînî kar dikin û ê li derve ew tişt dişopînin Ev tişt hatî çepisandin heta di biryarên duwelî pê hene. Amnesty, em bêjin hene hinek wekalat ne UN hene, Heyet Mutehîde bi va tiştî çepisandine. Heg ev ez dibêjim teqarî duwelî tu tiştî ser deraw çênabe. Baş e, mesela te behsa guhertina demografiya Efrînê kir. Bêhtir çi tê guhertin di demografiya Efrînê de? Bo Xwedê her sê tişt tê guhertin. Wek dibê kevir û mirov û dar. Yani em wer em bên hema daristanê Efrînê, em zeytûna tenê bibin, em zanin wek 20 milyon darê zeytûnê li Efrînê hene. 2 milyon jî hatî birîn. Yani çekdaran birîne? Çekdara birîne ji bo para em bêjin dara difirojin bo para jê çêkin. Temwîl bikin ji xwe re dikin êzing bo bo çekdarê xwe temwîl bikin. Ev ev yek li serî daran tê çêkirin. Pir zozan hebûn hatin şewitandin. Hew jî sevda demek wê hebû demê şer kirin yani êriş anîn ser Efrînê gelek laşe man laşê pakrewanan laşê xelkê me xwestin wê bişewitînin di hindî wa zozana de yani rêyek pê hanîn hew zozana jî şewitandin. Heva heva yek serê daran. Serê kevran ti asar li Efrîn neyiştin di diziyan. Yani yek jê naka di raporê we de we got şer nebera du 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 grûpê çekdar de kir. Bawar bike pir car hev şerna mesrehine. Ez kanim yek mesrehiya bêjim xelkê me ser erdê ji min re gotin. Li Cindrêsê tilek heye tilekî gelek esêriye. Dor wî kirin hemî Daton û rengekî bilind, dîwarekî bilind. Heger traks bişoxilin û asara êkê derxin çi dikin? Teqîniya çê dikin davên hevdi arta ceme mirovê me dizanin heger teqînek Efrî yanê heger şerek derket neberê grûpa manê wê ya diziyekî çê dibe ya asarno didizin ya îşekî çê dibe. Ev mesreh ne. Baş e doktor werim ser hûn li Ewropa dimînin yanî tu bixwe meselen belkî bêhtirî 30 sal 30 sal 30 sal li Almanyayê Kurdên me yên Efrînê salan li Almanyayê ne meselen baş e li hemberî van întihakatê ku çê dibûn we dikaribûn lobiyeke xurt çê bikin tenha mesela behs kir fermo komîteyeke lêkolînê bira biçe Efrînê we nikaribû di vî warî de karekî bikin lê komîteyeke navdewletî li Ewropa amade bikin Biriya Tirkiye, biriya çekdaran, biriya opozisyona Sûriyê biçe li Efrînê bibîne ka çi dibe li wê derê. Helbete kak Dilbixwîn wek min niha jî got yanî hinek rapor derketin. Raporên nav navdewletî hev raporna ji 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 qeh nehatin hev tişt bo kar jê re hatî kirin. Ev yek karê me yê lobî kirî yanî karê Kurd. Erê ne wek karê lobiyê bi navê lobî ma ê tê naskirin merokanî we bêjê lê nîvlûbiyek heye yani her hinek grûp çêbû hinek muesesat ne çêbûn dezgeh ne yasa çêbûn yani û berê jî hinek dezgeh hebûn kar jî re çêbûye heya hev rapor naderketin yani rapor heye di maf di alê mafê mirova de rapor hene di alê asara de yani heta bewar bike biryarekî UNESCO heye çawa yani ev tişt tespît bûye Dizî asara çêbîye. Ev tişt ji me re tiştekî zor baş e. Siba mehkeme diwelî em kanin vekin bivarê. Helbete kar di vê halê de dibe me yanî wek te niha hanî ziman eceb em kanin grûbekî va şeklî ez yek kanim yek nimûne bêjim min çend caran jî Yekitiya Ewropa jî murasele kirî û seroktiya dewleta Ewropî jî murasele kirin. Bersivekî zorî îcabî jî min ji wan girtiye. Mixabin yanî em nekin korona hince lê korona bû hince. Yanî hevpeyman em hevdîtin dîrekt me nikanîn bikanî. Em dibêjin va wext niha çê bû yanî ew korona jî derbas bû yanî. Mesela ew bidin lijneyeke lêkolînê. Helbete helbete hev tê xwestin yanî yanî yek serok seroktiya Ewropa car kij me nivîsan got em ti carî nêlin guhartina demografî çêbin. Em ji wan re bersiv da min got na na guhartina demografî çêdibin. Va 60 gundî erebî nû çêkirine. Hejmarê hejmarê mirovê Kurd ê di hundirê Efrînê ê ê resen berê 98 sedî bû îro 30 sedî ye. 30 sedî ji Kurda tenê mayê kekê dul bixwîn. Yani ev guhartinekî demografî zorî zehmet çêbiye li pêşê me î tiştî min ji Îttihad Ewropî re jî nivîsa ji Yekîtiya Ewropa. Me got ev guhartin ne tiştekî lîstokek çûçik e. Ji ber ku ev guhartin bi zorê çek bûye, bi zorê bûye. Yani ev guhartinkî ne bi rengekî normal şerekî navxwe di hundirî Sûriye de heye ku em ê hinek mirov bînin wekî mîvan baxa sibe vegerin. Nexêr, heva bi şer hatine, cî bi şer girtine. Yani bi zorê sîleh erdê xelkê birine. Bi zorê sîleh, bi zorê çek malê xelkê birine. Ev guhartinekî zor xerab e. Ê duwam jî yanî hîro î gotinê me diçepsîne û di rastî derdixe, rast rast jî derdixe ku hîro gun ijmarê wan zêtirî şêstî çêbiye di hundirê Efrînê de ev gun nû ne gun Ereb tê de Ereb û Turkman in heta Turkmanê hundirê Sînê honîne. Gelek spas Doktor Welîd Şêxo, akademîsyen û siyasetmedarê Kurd mîvanê bûyî. Zor zor spas. Zor spas.